çıkmasını kolaylaştıracaktır. Bi helkefta hatina şendeya Partiya Aştî û Demokrasiyê BDP, navenda Brookings ya lêkolînên stratejî li Washington, semînareke berfireh ji bo guftugûkirina kêşeya Kurd li Tirkiye û pirsên girêdayî wê li herêma Rojhilata Navîn li darxist. Bi amadebûna jimareke mezin ji rojnamevan û pisporên Pirsa Kurd, panêlê balkişand ser gelek mijarên girîng. Kesên beşdarî vê semînarê bûn, ev bûn: siyasetvanê navdar Ahmed Türk, hevserokê BDP Salahettin Demirtaş û hevseroka BDP Gulten Kişinak. Panelistan balkişandin ser giringiya Pirsa Kurd li Tirkiye û rewşa ku niha welat tê de derbas dibe. Her wisa behsa gelek mijarên din hatin kirin wekî pirsa PKK û siyaseta hikûmeta Tirkiye hemberî wê. Yaşadığı demokrasiyle ilgili Birê Salahettin Demirtaş balkişand ser siyasetên hikûmeta Tirkiye û da zanîn ku Ankara necediye pirsgirêka Kurd çareser bike. Ji ber ku ew heta niha tund û tujiyê dijî Kurdan bikartîne. Biz demokrasiyi şiddetin ilacı olarak... Xanim Gulten Kişinak rola jina Kurd li nav Partiya BDP anî zimanî. Her wiha wê balkişand ser zimanê Kurdî û got nakeve seriyan ku di sed sala 21 de zimanek were qedexe kirin. Kimlikler, azınlıklar, inanç... Birêz Ahmed Türk jî bi kurahî rewşa siyasî li Tirkiye şirove kir. Wî got pirsa demokrasiyê ne tenê ji bo Kurdan e, belê ji bo hemû hemalatiyên Tirkiyeyê. Hin kesên beşdar jî ev nerîna wan bû. Rastî bi hatina hevserokê me di Înstîtuya Brookings de bi beşdarbûna gelek rojnamevana û mirovê elekedar di pirsgirêka Kurd û çareseriya wî Rojhilata Navîn de hevpeyvînekî gelekî xweş hat çêkirin. Ev tişt rastiyekî hevdîtin, diyalog û axaftin navbera dewleta Tirkiye û rêxistinê Kurda de êdî rastiyeke va rastiyê êdî nikar bê dorpêşkirin. Panel bi beşê pirs û bersivan bi dawî bû. Bi hatina vê şanda Kurdî bo Washington wiha diyar dibe ku pirsgirêka Kurd li Tirkiye ketiye asteke navneteweyî. Hinek çavdêr jî dibêjin ku Amerîka niha girîngiyê dide pirsa Kurd ji ber ku ew baş dizane Rojhilata Navîn hemû di qonaxa guhertinê de derbas dibe. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.